Virüsa koronayı dibe ku gelek çalakiyên civakî û keyfên jiyanî asten kiribe, lê nekarî rê li ber werzîşvanên raftingê bigire. Îsal jî wekî salên berê newalên Dêrsimê bû stargeha hezkiriyên raftingê û dehan werzîşvan ji bajarên wekî Amed, Çêwlik û Mêrdînê berê xwedançemê Munzûrê. Ji ber ku Dêrsim di gel delaliyên xwezaya xwe ji bo werzîşa rafting, kan û ziplinê jî gelek guncav e û di rêza serekeya lîsteya kompanyayên geştiyariyê de ye. Türê me Urfetê ye, talebê me pir zêde ye. Bona vê pandemiyê hinekî taleb ketin, vî şûnva vê taleb zêde bibine. Bona Tunceliyê dibe ku vê derê Karadeniz e. Vê derê rafting heye, zipline heye, muzurçayê heye, keskayî heye. Boî vî dibe ku vê derê mîna Karadenizê ye. Karadeniz hinekî ji me dûr dikeviye. Tuncelî emrokê de karne warne her nediye. Boî wî li Tuncelî pir hez dikine. Werzîşvanên raftingê jî gelek kêfxweşin û dixwazin hemû hezkiriyên werzîşê ji xwezeya efsûniya Dêrsimê kêm nemînin. Ez derbawî hatî Dêrsimê. Derek pir xweş e. Derek werê beklemişler yani tahmin nedikir. Munzur çayı ava Munzurê pir xweş e. Temiz avayê. Ez cemê wan jî merak dikim, ez dixwaze ser wira jî. Ama ana girtî ji bo koronavirüsü. Ez dikir derbawî rafting sporû bikim. Ez ji bo re pir heyecanlıyım. Ez ji bo kevxweşî hatime ez xelkê Colemêrgê me min ser Instagramê ya Mîtra Tur min dît me eciband û hewalê min ji ba min kirin ji bo xatirê wê ez hatim vê derê ku çaya Munzûrê bibînim, Dêrsimê bigerîm, xazeya wê bibînim ji ber hindê ez hatim ji bo kevxweşiyê ye. Hîsê min Qur'an yani mirov welatekê wanî kurdewarî bimînitin mirov pir kevxweş bîtin. Xazeya wê tiştekî pir xweş e, insanê wê derê jî pir xweş in. Yani wa hem ji bo welatê xwe ku mirov bibînitin mirov naz biketin, hem ji bo mêvandariya wan ku ez bînim ka çawan in ji ber hindê ez hatim. Ez ji berî ku piçek çanda wan bizanim ji ber hindê ez hatim. Cemê Munzûrê ji bo werzîşa raftingê parkûra herî dirêja Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ye û dirêjiya wê 6 kilometre ye.